Îro bîner neja li gundewarên Rojhilatî Reqayê bi taybet du çekdarên nenas êrîşek li dijî rêbendekî kontrolê yê hêzên ewlekariya hundirîn pêk anîn. Lê belê di dema êrîşê de du sivîl di wê derê re derbas bûn, di encamê de du sivîlan jiyana xwe ji dest da. Lê belê hêzên ewlekariya hundirîn da du her du êrîşkaran û di encama vê şopandina wan de çekdarek hate kuştin. Di saetên nîvro de du çekdarên ku li motorsiklet siwar bûbûn êrîşî bendekî kontrolê hêzên ewlekariya hundirîn yê li Menaxir kir ku li rojhilatê Reqayê ye. Di êrîşê de du sivîlên ku di wê derê re derbas dibûn şehîd bûn. Hêzên ewlekariya hundirîn bersiv da vê êrîşê û di encamê de êrîşkarek hat kuştin.